Ez Diktor Ismaîl Esman im, exsayî ciraha amê me. Teban ev heyî demek me îyade li bajarê Dirbêsiyê vekiriye. Mijara me îro li ser nexweşiya xiddê dereqiyê. Teban xiddê gelek xiddê di cismê însan de hene ji wextê em dibin xiddê meqsûd fî xiddê dereqiyê bes bi şekil am xiddê wekî di jî hene. Îro mijara me yê sereke ser xiddê dereqiyê û nexweşiyê xiddê dereqiyê ne. Taban ev nexweşî gelkî şae û warid ji bêtir li cem jinê mitzewic heya ê keçikê me yê ne mitzewic jî yanî bêtir li cem pîreka çêdibe. Taban eva li mentiqa me bêtir netîca niqsa mada yûd yanî di xwarinê di kêm e di heya di xwê de meselen di îdafe kirine ev made ji bo xatirê ev nexweşî pir nebe. Menatiqê sahil ê aliyê îtîmada wan ser wek dibê lihûmat behriyê ser masî ma masiya ewaya piraniya miletê wan pê nakeve kêm pê dikeve. Ji ber ku madayê û li cem wan bêtir heye. Taban tesîra xidê li cisim laş gişî wek dibê rolek pir mezin distîne ser tesîra dil, ser hemil, ser bedanê, ser zeîfbûnê yanî heta aliyê hedim. Erê eradê xidê taban bi derece ula nexweş tê lilesef wek dibê ew tehelîlê rotînî li cem me tune ne, fihûsatê rotînî li cem me tune ne. Yanî nexweş ne muracaa textorê xwe nake illa wext dibê astek piçikî pêşketî. Fe eradê wê gazina herî sereke tên û dextek ser qirka nexweş heyî. Wek girêkekê yê dexametek ser me cê xidê çêdibe. Wek me got nexweş zû bi zû nizanin û gazina eradê xidê çi ne ya gelo nexweşa xidê yê. Fe zû bi zû bi xwe nahisin. Hinek ji wan dirin cim textorê qelbiyê meselen û va dilê me zû lê dixiya meselen tebat û qelb li cim wan heye, bedanê li cim me çêbûye, şe'raniyê meselen Gelek ji wan zeîfbûn li wan çêdibe, tevge xwarina wan tebîî ye, dirincimê hedmî ye. Fe eva giş dikeve warê meşakilê xidê, wextê xerbetake hormonî di aliyê xidê de hebe, him zeîfbûnê fert neşat zeîfbûnê çêdike wextê qisûr dereq be yanî kislanî dikeve xidê, evaya qelewbûnê new'an ma çêdike, porweşandinê çêdike, bêhnçikandinê çêdike. Heya ji alî çav de meselen cihûz li eyn cêr dibêjin yanî çav gelkî wilo diwerimin. Evane wek dibê gaznê herî sereke ne ji xîlafî ino gelek ji wan gazna esr dibel'e dikin yanî xuziya xwe nikarin daqurtînin dextek ser qirkê heye. Wextêk nexweş tê em em wî dibînin ca tehlîlên me yî xas bi xidê hene em tehlîla TSH bi derecê ewla dixwazin. Tehelîlê hirmonî ne. Istiqsaatên wek î ku li em ji wan re dixwazin gelo girêk tê de hebin tê tune bin dexamê tenê yê ev xerbeta hirmonî bi girêk e bê girêk e. Piştî wê wextê îca dibe mersela Yê me bi nisbê ji me re ke cîraha ji me re muhim e ino ew heya derecayekê ino nexweş di îtîbar dibe nexweşa xidiyê. Mutabeayê cim emrad xide di yanî. Kengî dihewil cîraha wextê girêk tê dihebin wextê pir dextek ser qirka nexweş hebe nikaribe wek dibê xuziya xwe daqurtîne xwarinê bixwe. Wê çaxê ca dihewil cîraha netîceya dexametek mezin in û tedaxul cîrahî jê re dibêjin. Ey xidê girêk tê dihebin divê bê rahiştin. Tiştê herî baş di xidê de xwedênek heya teban ew kutle ne in û wextêk em dibên girêk manat û kutle ne ne baş in. Na sêr bê wan kutle ne selîm in. A di dua wextê kutle xwedêneke tişkî ne baş bijî, kanser bi, seretanî bi, piştî tehlîlê yanî rahiştina xidê tenê bi kafî ye, cir'akî û dimûşe piştî wê em didin û hewne kêm ne zêde. Binisbê ji pirsa wê ser parastinê yanî parastinek wilo tu bêje pir tune di warê xidê de. Bes em tim nexweşê xwe şîret dikin û muracea textorê xwe bikin ê emrad xidet fî hal ge çîrokek malbatî qise wîrasiyê hebe ya jî meselen ev gazinê ge me gotin ge gilcim wan hebin wek dibê berê xwe bidin textorkî ji bo xatirê ge qiset kevnare nebe yanî. Parastin bi derec wila yê me nexweşê xwe gelkî şîret dikin ji bo aliyê yûd yanî sîwan di xwarinê de bi di xwê de bi di warê wek me got lihûmat behriyê û goştê masiya de bi heya tiştê mueleb yanî ton ma ton evana gelkî ji vê şerîha van nexweşa re gelkî muhim e. Taban wek me got îyada min li ev heyî çendak em li Dirbêsiyê kar dikin. Rojane em li îyadê didewimînin û emeliyatê xwe jî em li vir dişixulin. Ev heyê çend hebak jî nexweşê me yê xidê me li vir emelî kirine li meşfa xas. Yanî ev emeliyatana li vir bi sehalî tên şixulandin. Erê rast emelîk mezin e bes em li vir li Dirbêsiyê dişixulin. Tiştê wek dibe ji min tê xwestin û ke ke ey textor yanî em ê me rê em dibên li me em rê bidin ber nexweşê xwe. Yanî çi çi tişt bi girêk bi hesîwan di xidê de ew di di laş wekî di di pêsîrê de bi yanî sersarî tiştê wilo di ne baş e. Yanî bi kêmanî berê xwe bide textorkî ew ew textorayê wî biwecihîne. Di do meselen gelek ji miletê me nû hema bû mersela kutlakê ya girêkekê di laşî de tirs li cimî çê dibe eva ev tişt xelet e taban. Çi tişt bi destpêkê de emelî dibe û nexweş jê saxlem dibe. Fe ya meselen berê xwe didin Şamê ev tişta jî ne dirust e. Li vir hemdullah dixtor hene û emeliyatê me hene û tişkî bi tirs tune înşallah.